Ev der 5 kilometre başvuru Rojava'yı Ahmet'e günde ay veriye o ev mıntıkaya Karajdağ'ıya. Payze teyru teval kolengu leglek hatta bahar ekdin hatır khwastine û çûne. Li ev legleka birîndar ji refên xwe qetiye û vî payzê li Mehmed Salih Arslan mêvan maye. Ew jî di ser birîna legleka xwe de dipûnije û li çareya dermankirina bask û lingê legleka xwe digere. Mehmed Salih çil saliye û ji gundê ay veriye yê bi ser çinara Amedê vaye. Ji bo debarkirina xwe şivanî dike, ji ber ku zêde ji leglekan hez dike jî ji 15 saliya xwe vir ve pîkevrên Karajdağê ji leglekan rahêlîna çê dike. Dora 14-15 salî bûm. Ez şevan bû, buhar bû, jarî buhar xweş bû. Leglek dihat van deran me digot ailê Karajdağê, ailê me kevir pirin. Hema awa ket bîra me û mizî ji wan re hêlîn çêkirin. û leglek dihat ser û li ser dewam kir, em jî şivan bû. Gede me de dihatê kira xira kira me nedîşt. Me digot kira qarşî nebin bira ji xwe re. Leglek li serê yani hêlîna çêkê hêk mêka bikin. Mehmed Salih sal bi sal payza tê hêlînên ku çêkî diye kontrol dike, yên ku ji hev de ketine jî tamîr dike. û heta biharek din li benda hatina leglekên xwe dimîne. Yani gundî hênk dibe tu awa xêr dike, tu servê xêrî tu her tu xelas be yani tu bê xelaskirinê. Hênk jî dibe law tu bêaqile boş yani tu vana lê dike ka tu çi jî fehm dike. Me bira leglek werser jî tu şer dike pê. Ez vêm çima leglek werser daha xêrî, xêra wî daha pir e, daha rind e. Ew hetanî were çiqa were ser li ser zêde min jî ji wan re hêlîna çêkim. Bi quça be, li ser dîreka be, li ser çavî be, ez bi destê xwe ji wan re çê dikim. Hezkirina Mehmed Salih ne tenê ji bo leglekan e. Ew ji her heywanekî cuda cuda hez dike. Ez kewazê xwedî dikim, mirîşka xwedî dikim, qanza xwedî dikim, ordeka xwedî dikim. Ya miraqe yani dünya heywan e yani heywankî me re jî hez dike û ji heywan hez dikim lomas xwedî dikim. Bizmizina xwedî dikim, pez xwedî dikim yani ser vîya wî. Hevjîna Mehmed Salih jî bi vî xebata Mehmed Salih ya ji bo leglekan gelek razî ye. Ez zarokê min jî ew jî şopa bavê xwe de derin. Hîn çaxaz ne cem bû van xaniyê legleka çêkirin. Hîz natibûm cem. Yani viya 15 sal ez hatim cem. We berî day 20 salî. Ez cemim çê dike ez nabêm çima tu çê neke. Ez ê dixwazim çêkim. Yani mala yani ê Xwedê teala îcat kirine hem xêrê hem zî tê dixwazim. Mehmed Salih heta niha ji van hêlînên kevirî zêdetirî 25 heba çêkiriye. Bilindaya van quçên leglekan jî ji 4 metroan heta 6 metroan dertê. Da ixtiyariya xwe da dengbêj Hevdalê Zênîkê bi qulingekî rabûbû rêheval li ser qulingê kilam û strana digot. Li Karajdağê li gundê Ayveriyê jî Mehmed Salih Arslan ji leyleka rabûya rêheval û ji bo ku ji vî axê nefirin berwelatekî din neçin ji wan re ji kevirê Karajdağê pûnik û hêlîn çê dike. Abdulselam Akinci Rûdaw, Karajdağ, Amed.